Ji bername karên zor dem baş temaşevanên hêja em bernameyek nû li pêşberê we ne em navçeya Serêkaniya Rihayê ne îro em ê bi karê fistixî li pêşberê bin. Belê demsala fistiqeyê jî fistik çawa bi tê berhevkirin. Karekî çawayê, firotinayê çawayê em ê hemû îro bi hevdûra hîn bibin. Kerem kin werin em hevdûra karê fistiqê hîn bibin. Ev der navçeya Serêkaniya Rihayê. Em li baxçeyekê taybet ya fistiqane. Li vir bi dehan darên fistiqa hene. û di vî baxçeyê ku hûn dibînin da nêzî 6 karker dixebitin. Jin, zilam, ciwan bi hev re kar dikin. Belê em dest pê dikin, em hatin binê dara xwe em ê nahinek amadekarî jî bikin. Em ê nekî ten az bikin û paşê îro em ê çi bikin? Navê me Kemal Şahîn Belê. ji Xelfetiyê me. Em karê fistiqa dikim. Fistiqa ji Xwediyê Erdan îcar dikim. Erê. Dibin li îşletma xwe îşletmiş dikin û am derdikin pazarê. Na îro em ê çi bikin dest pêkê da? Hîro Ew dema ku mirov radibe dest fistiqa dike mirov çi dike? sibê îşiyê me warin bi servîsê li ser Erdên. Ê li ser Erdên her kesê hazirlêya xwe bike, malzemeyê xwe rake war nev Erd. Di sirê xwe berana keve. Em dibin çadır. Erê. Bi Kurdî hinek dibin cab, hinek dibin çadır. Erê. Ev we çadırê xwe Em rakim. dibin naylon. Em naylon, em dibin çadır. Erê. Çadırê xwe rakim. Böyle bin dara rêxînin, teker teker herin ser dara. Sivik, insanî sivik her ser dara. Sebê darê fistiqa neşkin. Çünkü fistik mîna evladê zarekî kamerî ji ser ji dayîka xwe bike û heya ser niga dikeve. Werganî baximê dixwaze. Sebê neşkin yekê sivik kîloya xwe pir negiran hevê her sere. Êdî jî li dora wê top dikin. Ez dikarim derkevim serê olsa? He? Ez dikarim derim serê darê. Vallahi Ege xwe kilo- güvenî tu derkevî ser darê çûk, darê mezin te nikarak. Tu gêr bî. Karê fistiqa xwe ye, çîkê karekî zor e, Yani zehmetiya xwe heye, benîşt e. nefsem. Zor û zehmetiya xwe benîştê xwe ye. Qîzikê me, xortê me vî karî baş dikin. Ji Qiziltepê hatin vire. Belê ji xwe mêwana jî baxivin lê em dest pê bikin hêdî hêdî em jî dest Tamam. bi şixulê bikin. Dixwazin, Ji buyurun. bo nav xeba xwe da xebata Tamam. xwe da em ê baxivin Erê. çawa çêdibe. Îşêmekî ji Şikasî, xebatkar ji Qiziltepê tin. Hı hı. Alivê derê nevê Qiziltepê berê Qosar e. Erê. Ji wir datin, dixebitin, yomê wan ka çi ye se em nizanim, em dibin biraz me fazla bisînin kêm nestînin. Çünkü zorê wan Rastî ji hemahî gelekî zor e. zor xiyatike. Erê. Wisa be em dest pê bikin bikevin nav karê Tamam, xwe hûn jî kaçtekî warin çawayê. dest pê Ji bo kirin. me amadekariya xwe jî kiriye. Tamam. Te got benîşte te me tirsan. Erê. Buyurun qizikê me dişxulin, dixebitin, em hûn jî jî pêra dixebitin. dixebitin. Şefqa xebidin serê Em xwe. hêdî dest pê dikin. Em ê serê darê fistiqa bavêjin erdê ji bo ku neşkê xirane be. Gerek Fistik bahayê jî ji bo Bahayê jî- gerek meriya pêçiya xapî de darê vê fistiqê jêke, bi desta jêkî qeregozê salekê di dare. Yani salekê di fistiqê ka kê çê bibe, ev Belê. qeregoza dare, ka qeregoz çûse fistik salê di çê çê nabe. nabe. Gerek bi pêçiya merê jêke. Wow. Pêçiya xapî Bi de lepikê fistik ştek jêkî. nabe nosa zarar nade. Lepik zarar Na nade. lepik zarar nade. Belên ha bi rastî jî ji ber ku em guliyên fistiqa jêkin em bi lepikê jê dikin. Lê hên kekê Kemal bi desta jê dike ez ê bi lepikê jê dikim lê lepik zarar nade. Na lepik zarar nade. Ji bo ku zarar nede ji xwe bi awayekî hesas em tev digerin û wisa jê dikin ji guliyên dara. Na cem wisa bikin lê darê me ji ber ku hevalên jî zû dixebitin darê me qediyan. Her ku dar dixebite em vana ew dikin. Çadırê xwe kaşa jêr kin. Em vana berhev dikin. Evineki durma, tişteki değil mi? Tabii fıstık karê me xelfetiye û biracikliye û nizipliye ye. Em Belê. top dikin pelgekê wan nakevin. Bu hevalna top dikin, nizanin pir pelga dixînin ev. Çünkü hevna ji jor da destê xwe dine em ê xwe ji binê da pê din.
Ez rast şey dikim nefsa. Tu rast ki mina katı xalfetiye u nizbe u biraj ki. Valla ez ne jwancıyam ama. Kaçı kısmı neve ayntabı ciddi xandın fıstık rohaye. Erde rohaye. Ji pênca yek li ayntab e ama ayntab nev girtiye nev bernade. Em ji dibêjin ji nav şinda em ê nevê fistiqa bi nevê roha kin. Fistiqê roha. O em jî vî karî dikin. 20 salî müteahhitê fistiqa me. Têm vê derê Qiziltepê, berdevê Nuseybên, li Suruç, li Bozova ve li Xelfetî li her derê em fistiqa dikirin. İcar dikirin. Ez jî destavêjim kar û bi karkeran re dixebitim. Bi rastî xebateke hêsanîne. Ji ber ku darê fistiqan bi beniyê wekê benîş bi destê mirovan ve digire. Peki Kemal, niha rojekî gelekî germe jî Pir germe îro. îro pir germe. Çawa ev karê we nekî karî bas bikî. Kara wê zerara wî çawa ye? Şuxula wî çawa ye? Vallahi kar û zerara fistiqa bi nerîna çavê meriyayê te pir biha bigirî tê zerar bikî. Te pir ucuz bigirî jî tê kar bikî. Lê Fakat fıstık bixwe biha ye ama. fistik îsal biha pir biha ye li Türkiye ekonomiya we îstikrar tune ye. Dolar ka radibe fistik ti nerî dadikeve. Dolar dadikeve fistik ti nerî radibe. Yani hinek istikrarsız politika ka ekonomiya Türkiye heye. Ji bo wê fistik niha roj bi roj dadikeve. Eger ji İranê derê dida fistik varese karê fistika tune zaten hete bibe zerarê. Aka ji İranê de ne fistik li Türkiye bimîne fistikê Türkiye hesal kême karê xwe derxîne. Yani zarar nakine. Şuxula pir zor e ya. Şuxula ka pir zor e, zehmetiye ka zor e. Bitiliya, serpiyayı, bitiliya. Hiç bir daret keve makina te şuştun, temiz de be, kakliye wan pakış de be, de rexistun. Se rojil Bu arde, sete berme em bin çıkar rahat çıkar heysan. se rojil arde Evet. insanı me xabatkar de nevdana bi tırmığa wan aşk dikin. Li ber ro aşk dikin. Ji aşk bunu şunda ji heve her Sandık şeylenci. tekrar her makina kavurme. Bele. Her kavurme tuzlanma, jüverdacı hingane paketlenmiş bir her sofra çerez olarak. Dara hoş yedi. Çerez olarak ikramdı be. Yani çerez te bermrova le. Merdi bir kolay ve bayi. Hayaku te mrov da çıkar ki rahat. Tabii hinek. Le kedavi eve brasi. Evet. Keda her. Mesela va fıstıkan nekhaşe. Le va fıstıkan nekhaşe. Sere bir reş bir çıtlamış bir va nekhaşe. Dema ne hoş beçidi be yani çiyem te çimani. Baya labe kebe baya ki va baklavacı merdiven altı hem de ben. He. Kadı şoğulun. Eri. Ha baklavacı merdiven altı va fıstıka da kırın dübün. Henekşi kurnazi dikin. Ev ya erzan. Bezelye tabi dikin. Bezelye, ıspanak işi, aşk dikin, tabi dikin baklava. Dişinle pişa millet ucuz da froşun ve baklava pir ucuze. He. Ama fıstıkı reş bir pis şey havayı. Bu fıstıka da şeyin Evet. kuderi. Yani dengesiz hava koşulu. Ne onun şeyinin kuderi mesela fıstıka. Em niha ben dişinin Kijan halfeti. bajir, kijan velati. Em bana dişinin halfeti işletme ha. Bele. Her elbedere pakış bibe, beş şüştün, aşk bibe. O ama bişinin piyasa. Fıstıka her bajir kuderi. Esirte ya. Jibir uşunda herim halfeti. Kadiya. Tuş kalfeti loma tuksad. Her darım halfeti. Halfeti cami bağırıp ki fıstıkı kabişinin aynı piyasa fıstıka. Tabi fıstıkı me halfeti pır baş. Tu sad bey. Hem yağlı hem Ser baş. tecid bejin fıstıka me başın. Na halfeti baş. Kalfeti baş. Halfeti başın. Tamam tu 20 sale nav dikare dayne. 20 salın hem kare Tamam. fıstıka Tu sabet tu çi beji ewe. Are. Ez hiç roja git kaptım. Tu 20 sale. Gotna Fıstıkı tereste. tevri baş kıymet baklavara fıstıkı barak. Hela aynı. Yekşi birazcık arde boz.
Em dibên hinda dor darê biracikê çetlik û sork û hevdarayî. Jê şinda bi girê jî fıstiqê xelfetiye. Bele. Fıstiqê xelfetiye hem girê hem jî tema wan zêde ye ji baklava re Hoş e. xweş e hev gerek firîk be. Bele. Avayê fıstiqê vê derê jî sadece çerez e. Baya nabe baklava. Nasıl? Dibe çerez. Ma tamamen geleki hoş e. Şîrî xweş e. Şîrî xweş e. Yani şîrî xweş e. Eş İş bibese mina pelût e. Bat tamê vî nêxwarin. Hani vek mina pelûtê mazî heye ya. Çıkartıp hoş basma fıstık. Ya varga. Her çıkasta ma fıstıka hoş beji brasti çinin u berhev kırnavi qetne hesane. Belê niha di nav vê baxçeyên mezin da wê ku hûn dibînin gelekî darên fıstıqa hene û dîsa ji ber ku qadekî gelekî mezin e nêzî 6 kes li vê derê dixebitin. Jin hene, zilam hene, yê mezin hene, kesên piçûk hene, karkerên piçûk hene li vê derê dîsa. Ew jî li vê derê di nav xebatek dane. Bi rastî mirov dikare bibîne ziman ku karê fıstıqa bi desta têkirin. Herî keda mirova gelekî têda heye. Dîsa hûn li ser piyane ji ber wê jî zehmetiya wî zêde ye. Ez ma elberdarê me dara fıstıqa ez derkevim serdarê jî na hevalên jin jî hûn dibînin dora me de dixebitin hewl didin karê xwe zû bixedînin ez jî na derkevim serdarê ka li jor em binêrin tiştekî çawaye hinekî arkadaşlara ez çawa biserim al bir bisek mi dibine serê xwe serê xwe nekim çor ez ê bikevim erdê Pelga jê mek e. he Te pelga fıstıqa jê kiye. pelik ket ber min ez çi bikim Destê xwe pêçiya xwe pêde. tamam ez xwe fıstık digerim şkur jekim ha ji vir jekim tamam nihal jê jî birastî zehmetiya gelekî lê li serê darê jî zehmetiya heye alîkî mirov xwe digire ji bo nekeve alîkî din jî bi destê xwe mirov fıstıqa jê dike hinekî jêkirawî ji bo jêkirina wî jî hewsetî lazim e birastî divê hinekî dem mirov bixebite li vir mesela min dara wî jêkir hewset û li jorê li min dirin ez dema şaş bikim tu li min dinêrî hayam işte heye temaşevan nece birastî ji gelekî zehmetiya heye zehmetiya herî mezin jî tiliyê mirov fertil dişixin û benîşte ye wisa nekevim alîkî talûkê jê ye ez vir bikevim ya piyê min de sê me bişkeno Piştî hinekî binê darê dişixulim vê carê ji dertêm serdarê. Ez dikarim bînim ziman ku şixula serê darê zortir e ji ber ku talûka wî heye. Lê wîn jî dibînin piranî jin dertên serdarê û heta fıstiq ji darê xelas bibe dixebitin. Belê fıstiqê dara me qediya em ê niha biçin serdarekî dine lê herî dawî em ê bihejînin newsa carekî bihejînim çawa bejînim Hayır ki. Wisa. carekî Sermayı dikkat edin. Tamam. tamam em niha me de herî dawî Yema ya. herî dawî me dara xwe hejand ez ê niha peya bibim û em ê biçin serdarekî din ez wisa peya bibim tiştekî nabe newsa niha em peya bûn em ê van naylona xwe dîsa nêze hevdû bikin û biçine binê darekî dinê rastî jî hêj di sê dar têbû lê ji nava bilê min destim deşî hewa jî gelekî germ e îro her çiqas demsala îlonê be jî rojeke germ e bes e qas alîkî serê darê alîkî jî binê darê gêjiya gelekî heye serê sibê heyayê varê
Her çıkaz demsale kim beji zahmeti ya bu gelek izlediye. O burası kesin kulvan da kaptın. Ne pereki avkas zede. Bir kere ki mazın pereki erzan da kaptın. Ejnuna da hani ki vastiyam brasti. نال ودر دمون دی من ادش تماشا کن براسی ونجی بینی ول برچاوی وجب کول ودر ام تکارن بجن سدی هشت سدی نوت جن دخبتن کارکرین جن دخبتن دیسا جنین جوان لور دخبتن کدا جنل ودری گلکی زدیه جن تن ودری لور دیسا درتن سرداری دبنه داره دخبتن بکدا خو بکدا دست خو کدا سرپیات خبتن دیسا دمکو لودری کار دخده براستی کاروان بداوی نبه دچن مال خو دیسا کسین کو زوجان دیبون و مالبات آن هبه مالبات خو کار دکن دیسا زارکی خود نرن دیسا دچن ناو ماله اولو درجه کاری کی بردوام مسئله به دیسا aynı کار دکن مروفت کاره بینه زمان کو کدا جنه جن کل و در زحمتی ده گلکی زده و کدا کی گلکی پیروز زده. زانن ما سيردا جقول بدري لكي جنجي تخبتن ام جناهاتن دم بني داره كدني لفر دايكي كي ام بيرابا خفن لفر جن دنا براسش دارجي چاوين كت لفر جن هري زحمتي او دكشين ام جي پرسن داي قوت بشترا احمد بارك چاوي باش ناوت بخير خودش تر راضي باش شكرانم از قوسارم سر چاوا داي خودش چاوي كاري چاوي خودي كارم زحمتي دخبتي كارم زحمتي كارم تعدي امي تشربكن جيتم زور بويا مجبور بالشغل ام قوساري هرسبتين ومري بارد هرن بله ام سعد بينج ونيفيس سويد الراد بحا بينجي فاري ام دقيه برا سعد بدحك هري ام جحفتاد الشغل حا سعد ببينجا بينجا دم فايدوس كدي جام حدا الرمال جارد بحفت والمالج عيني دخبتي المالج عيني دخبتي عيني كاري المالي دزاروكن ايش مالي كامي تشلوبك جيتم زور بو يتن الشغل النابي اي مجبورا بالشغل وسبب كاري جنال بدري كاري جنال زحمت ترل فر زحمت انا كامي شو دايق دي شغل خد الشغل قش دي شغل انا ود مالك تجي يك بالشغل بين شش زاروك بجي جيتم نابي بله ترى واناك اداره ما بيناي كاوي تشربك مجبورا قش بالشغل هركاش مبر خد الشغل كامي تشلوبك انا مجبور ون بيشتي فدرت شن كودري شن كيجان باجاري مثلا فستا خلاص مو انش دكن ام جار القو صارين بامبو در كفم شغل در بامبو ام در بيفازا ام دريش مشاور هر دم كاري معي تم كاري ام در قاربوز ام در جاب شي دندك انا ام ددن هاف يا ام بامبو ددن هاف دو يا اواني كوي كامي تشلوبك بارجنا هرتم جران ترى داي تم جران بارجنا تم جران قيزان راسته والله كدكي مزند دن كدكي بيروز دن زحمتياوي جرانياوي للسربيا دستمروف قالك ديشي يا ابا دستي مدبين اري ديجا مي بي دستي هر بنيشتي ويجي بنيشتي نار نفسها كامي تشلوبك ديجا مي هرب صابونه ومنطقه بالشوب لوفكي حتى ابقى مرات جي هرب يجا هنا مين نهدز بكاري هندربكن امي وصيفي مالا خبكن امي شيخ خبكن امي زاروكي خم مقاتبن كامي تشلوب ووا مكتب جي بابو تيجا هي زور بوي ولا هي زور بوي ده زاروكا شفقي والرابن ايجي اردما وانتنبي بالتنيدمي قزنجاوي شوي داي قزنجا فستقا قزنجاوي انا هند اداره ما بيدبه يعني باش اداري ما فهمتش دبر خو بيتكن ام دبر خودكن يعني تبي زي وكي دي ايش كي شي بك تنيجي ساجه دبارا مري باش خاطش كي تني يعني او geçimi o av başka tişkidi kame bençi والله زحمته زعمتاوي بر از شدة عادي ولا وبلا حياه بي بارم سفيانه ام دمرنا مش حاله خدي دكر حياه بي ايبا درتي سري داري يا درتي جني داري جاهل دك شو سر داري توش داري بكبي ايش داري بكبي پر زعمته خدي لك تعلقاوي او تعلقاوي بر بله نها دارم واحد يدي تقده
hen hevalcı serdarene hene gibi darene und binin em derecenin ser naylon epişti em bakın kiska torbaya pişti üce em bardıkın dıkın arabeyi براستی وک دایکا شکرانجا آنیزمان زوری زحمتیه و درگله کیه یعنی هر چقدر ما ایرو هات بجده هیچ تلیم دیشین لی اون بینن کارکرین و دره کارکرین دمسالی وی کاری هر تم دکن هر تم بناو وی زحمتی و زوری دانه Jin wekî hemî kadên jiyanê li vir ji kedekê mezin didin. Piranî karkerên ku di nav fistiqan danê jî jinin. Ne tenê di nav baxçeyan da dixebitin, dema diçin malê jî karê wan didome û her tim ket didin. بينها رومو كامل جمعية امناv اردن فستقا دگرن ارد کومه سرس بدا فستقا برهف دکر ما کیسکی خو آوه رومو که امناوان کیسکا ببن بر کامیونی و بارکن و پشتی ویجی و کارمه بداوی به لبله بویجی زوریا و گله کی زده یعنی حاجی Kiskek fıstığa nezi 5 kiloye uşber uji geleki grane. Mirov dikare beje ku beşa heri gran eve. Pişti em davejin kamyonu ji kiska dertxin fıstığın xwe. Ev beşa heri dawiye û kareme dikede. İro dikare fıstığı da mekedek mezinda ji bo min geleki gran bu. Me gotu herkese karı xoyaye. Li der dîsa karê barkirine da herî zêde zilam dixebtin an jî ciwan dixebtin li derê. Piştî ku me em ketin nav erd nav baxçeyê dîsa ciwan li derê wan kîskên ku tijî fistix bûn barkirin romoka. Bi rastî gelekî giran bû di her kîsik da em dikarin bêjin carna 5 kilo, carna 6 kilo û carna jî 40 kilo hebû davet yani. Piştî ku me wana avet vecere em hatin ber kamyonê li kamyonê jî me wan kîskê xwe vala kir. Rijanda nav kamyonu û me kamyona xwe tijî kiro. Piştî kamyon tişî dibe ji xwe kar bidawî dibe. Ev kar vî şeklê bû. Ev bêjî em dikarin bêjin beşa herî gram bû ji ber ku gramawî gelekî zêde bû. Me jî hewl da bi karê fistixê em werin pêşberî we. Heya bernameyek din dema xweş be.